Li Tirkiye piştî hewla darbeya leşkeriya 15 tîr meha 2016 hema hemû dam û dezgehên Kurdî û komeleyên dersa zimanê Kurdî didin hatin girtin. Yek ji van komeleyên Kurd derbû li Enqera paytexta Tirkiye di sala 2004 de hatibû avakirin, perwerdehiya zimanê Kurdî dida û parastina hunera Kurdî dikirbû. Piştî 4 salan li Enqereyê bi banga dema hînbûna Kurdiyê, komeleya dem derê hat vekirin. Ev komele ji ber şert û mercên vîrusa koronayê dê pêşî bi online dersên Kurdî bide, piştre jî dê rûbirû dest bi dersan bike. Yek ji damezrînerê wê komeleyê û di heman demê de mamosteyê zimanê Kurdî Önder Bayındır, proseyê vekirina wê komeleyê û plansaziya li pêşiya wan ji bo Kurdistan 24'ê ravekir. 2016 vir vel vê derê saziyek ku em bêjin bi rêkûpêk li ser Kurdî bixebitinîne. Di vir de ji valayekê girîng heye. Ji ber ku gelek daxwaz hene ji bo hînbûna Kurdî. Anha me ji biryar da ku nûva em dest bi xebatên xwe bikin. Em ê yek yadarê da dest pê bikin. Herî dawiyê derdora 200 xwendekarî serî lê dabû. Derdora 11 mamosteyê me anha hene ku em karbin bidin. Di vê navberê da kurmancî, soranî û zazakî em dersan bidin. Niha ew ê li ser Zoomê be lê ji bo pêşeroj em amadekariyên xwe dikin ku em ê saziyê jî ava bikin. Her wiha derbarê Almanca wê komeleyê de jî mamosta Bayındır dibêjin, ji bo ku pêşiya pişaftinê bê girtin, hemû dewlemendiya zimanê Kurdî bê parastin û xebatê Kurdî bên belavkirin, wan ev komele ava kiriye. Ji salên notî vir ve ji ber polîtîkayên em bêjin koçberkirinê, em zanin ku êdî Kurd nikarin zimanê xwe biparêzin, nikarin bi zarakên xwe Kurdî bidin hînkirin. Ev xetereyekî mezin li pêşiya me ye. Adin jî anem ku em basa netewê dikin, netewe li ser hîmî ziman ava dibe. Yani bê ziman tu nikarî qala neteweyê bikî. Bê ziman tu nikarî qala çandê bikî, bê ziman tu nikarî qala dîrokê jî bikî. Hûn zanin li ser Kurdî zext gelek zêde ne û ji ber wê yekê jî Kurdî di bin xetereyê de ye. Xebatên Kurdî bila belav bibe ji bo vê yekê me got dema hînbûna Kurdiyê û me pengavek avit. Komeleya dem derê ku di yekê Sibatê de li Enqera paytexta Tirkiye hatiye avakirin, dê di yekê adarê de li ser torên civakiyên medyayê bi online dest bi dersên Kurdî bikin. Her wiha kesên ku li Enqera û derveyê Enqera dixwazin beşdarî dersên Kurdî yên online bibin jî, heta 24 Sibatê li ser malpera komeleyê dikarin qeydên xwe çê bikin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqera.